Rêbertiya me îradeya mesela bêjin sedhezaran kes e, kesan e. Mesela ji bo çi dijmin ewqas rêbertiya me aciz e û tecrîd ser tecrîd dide meşandin? Ji ber ku sîstem û rêbertiya me sîstemekî ya netewa demokratîk e. Sîstema netewa demokratîk em bêjin hemû kesiyatan nêv xwe de dihewînin. Em bêjin hemî beşên civakê, kesên bindest, em bêjin hemî ol, hemî kesên em bêjin dixwazin azadiyê xwe bigirin dest, ev beşe tê de tê hewandin. Ji ber wê dijberê sîstema netewdewletan e. Ji bo wê yanî tecrîd her tim ser rêber ser em nê dikarin bêjin tecrîd ne ser rêbertiya me tune, tecrîd ser her çar parçeyên Kurdistanê ye. Eger îrhe mesela em Em bijîn mînak wek Mexmûr em dibin êrîşan de derbas dibîn ev e girêdayî tecrîd li ser rêbertiya me ye. Eger Şengol bit ew jî eyn e. Eynî mînak e. Rojava wisa ne. Bi kesayeta Jîna Amîna de ya Rojhilata Kurdistan jina Kurd din qetilkirin. Sîstema desthilatdar her tim dixwaze jina Kurd bindest bit û çavtirsandî biket nekurit mesela serê xwe di nava civakê de raket. Pêwîst e em weke jin em vê tiştê ser xwe qebûl nekin. Em nêge em bêjin berxwedana Rojhilatê Kurdistanê û jinên Rojhilatê Kurdistanê berdewam dike ve çend roj e. Em silav dikin û em pîroz dikin. Pêwîst e hemû jinên her çar parçeyên Kurdistan vê piştgirî û vê berxwedanê bikin. Ji ber ku ev ji me hemûyan re derbasdar e. Sîstem û em bêjin desthilatdar her tim dixwazin Jin em bixin yanî wekî bixin bin destê xwe ve. Eger nege em dikarin li her du kelîman bikin xwe bidin îfadekirin ev hemî saya serokotiya me ye. Serokê Apo mesela ev mafe daye me jinan em bikarin li hemî deran hem berxwedana xwe berdewam bikin hem mafê xwe bînin azman hem xwe îfade bikin. Ji bo vê pêwîst e em serî de weke jin mesela heger em jin em bêjin sade 80 wê di nava bêjin naço poçe Kurdistanê êjmara herî zêde jin in. Heger em jin em xwe yekîtiyê xwe xurt bikin xwe xwe xweyî de bikevîn baweriyê xwe bi xwe bînîn em ê korîn vê sîstema desthilatdar ji xwe dûr bikin û li rêbertiyê xwe xweyî derbikevîn. Pêwîst e çawa ku Rêber Apo ewqas derd daye me jinan em jî nigel rêbertiya xwe xweyî derbikevîn. Çima ve 18 heyva ma ti xeber ji rêbertiya xwe negirtî? Sebebê xwe çi ye? Mesela em çi bikîn? Em weke jinên Kurd em çi bikin em ê karîn dengê rêbertiya xwe bibîn, em ê seh bikîn. Pêwîstiya me çi heye? Pêwîstiya me em bêjin yekîtî heye, xwe tevlî xebatan kirin heye, perwerde heye. Em bikarîn xwe bikin yek heger em weke jin em pêşengiya civakê bikin em ê karî gel tiştên destê xwe de biguhênîn. Ser serokatiyê ev 18 meh in wek miletê gelê Kurd em xeber serokatî nagirin. Em dixwazin banga me ji bo miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê ji bo Rojhilata Navî bo rewşa serokatiyê çi pêwîst bi were kirin. Miletê Kurd êdî gelekê vê bêdengiyê bişkêne. Rojhilata Navî de em ornek bidin ku da rojên milê Îranê hemî bi rewşa serokatiyê ve girêdayî ye. Heke serokatî azad be, serokatî di Rojhilata Navî de bika bi fikrê xwe bide ser yanî bide şoxlandin, sorinê Rojhilata Navî hemî hal bibin. Feqet mixabin ev 18 meh in ser serokatiyê tercîd heye. Ne ebûqatê wî, ne malbatê wî kesek xeberê jê nagire. Daxwaziya me banga me ji bo miletê Kurd hemî û zelik miletê me yê Bakur, Başûr be, Rojava be wek qada Mexmûr êdî ji vê saetê şûn de her kes derkeve qada. Her kes derkeve qada êdî şev û roj êdî em çalekiya bikin, em meşê mezin bikin, em rabin sehildanê bikin. Yani ji bo serokatiyê çi pêwîst e gerek miletê Kurd êdî rabe ser xwe bisekine, ser piya bi şev û roj kolana bin. Wek qada Mexmûr jî ji îro pê de em ê rêze çalakiyê xwe dest pê bikin. Ji bo serokatiyê heta em xeber serokatiyê xwe negirin êdî gelek kesek êdî şev û roj mala xwe nesekine. Qada be, eylem be, çi pêwîst e ji bo serokatiyê were kirin. Zaten rewşa serokatiyê li ber çave ye. Serokatî wek ji me re jiyan e, nan e, av e, felsefeyê hemî tişt e. Wek spîtî serokatî dema girtî teslîmî Tirka kirî wek amanetkî teslîmî Tirka kirine. Bin bin mesûltiya Ewropa de ya Emerîkan de ya spî de ye ama mixabin ew jî bêdeng in. Ew jî naşin gel serokatiyê, ew jî Tirka re şirîkî vî sûcî ne. Yanî dinyayê de girtîkî wek serokatiyê 18 meha yan ne ebûqatê xwe ne ne bi malbata xwe re ne bi hevalkî xwe re nikar bi jiyan bike bide bistîne. Yanî dinyayê de nayê qebûlkirin. Ama spîtî jî ortaqê wê ye. Ortaqê vî sûcî ye û gelek li qarşê spî dibe ber nederê spîtî jî banga min ji bo miletê Ewropa heye îşgal bigirin dagirin êdî spîtî gelek bêdeng nemîne di riya spîtî re gelek rewşa serokatiyê acîl were ser sekinandin. Banga me ji bo özellik miletê Ewropa ev e.